Êşa Ebola ku jiyana hezaran xelkê ji sala 2014 heta 16 tê biriye ya vegeraye. Ev babete jî niha bi Komara Demokrat ya Kongo hatiye ragihandin ku 25 kesan ji ber vê vîrusê jiyana xwe ji dest daye. Ebola yek ji wan êşên pîs e ku pisporên taybet bi nexweşiyên adabê li seranserî dunyayê heyrî mane û rêçareyekê jê re nabînin ku ji nav bibin. Her wesa êşa enfluenza jî wek berbestekê dimîne. Li sala 1918 de nêzîkî 50 heta 100 milyon kes bi vê êşê mirin. Doktor Anthony Fauci rêveberê Enstîtuya Niştimanî ya Amerîka ku taybet e bi hesasiyetê û nexweşiyên vegir dibêjit sala 2017 û 18 xirabtirîn sal bî di werzê hesasiyetê û sermayê li 10 salên borî da. Ew pitir nîgeranî hindê ye ji ber ku bi têkeliya xelkê û hatûçoyê ev nexweşiya belav dibit. Right now, we're in the somewhat compromised situation. Niha em di rewşekê dayne ku divê em li dîv nexweşiyên vegirin biçîn. Em berxwedanê dikîn dijî nehêlana vê nexweşiyê ji ber ku xema me ya herî mezin êşa influenza ye ku li gel hatina werzên salê tê û diguhere. Û her werzekî derziyeka cuda jî re têt çêkirin. Derziya îsal hatiye çêkirin û sala bêt her tişt wê biguhere wê derziyeka nû bête çêkirin. Niha em li vê cîhana berfireh da bi vî karî radibîn, her sal em derziyeka nû çêdikîn û xerciya wê jî gelek zêde ye. Li welatên pêşkeftî de ku êş û nexweşî dikêm in, nikarin her sal vî karî bikin. Eger hat û ev nexweşiye li wê rê ser hilden, wê bibe pirsgirêkekî mezin ji wan re. Doktor Fauci dibêjit çêkirina vaksîneka cîhanî bo vê êşê wê bibe destkefteka dîrokî. Eger derziyek heba ku te karîba gelek ji wan çê bikey wekî derziya sorka, şelelbûna zarokan, mîrxiçka ku şukur em êdî nehewce ne, eger wisa be tê wateya ku em pêngavekê pêşketî ne. Bi taybetî li welatên pêşketî ku wê tûşî pirsgirêkên mezin bibin, ji bo wî bi lez bixebitin da ku rê li nexweşiyên vegir bigirin. Xêrxwaziyê li gel yên din kar dikin ji bo nehêlana vê êşa kevin. Balyoz Mark Ligan berpirsê teknîkan li rêxistina bi navê Friends of the Global Fight dibêje, hewldanên serketî bo binbirkirina hindek nexweşiyan bi şêweyekî berçav hatine encamdan û bûye egera parastina jiyana gelek mirovan. Tuberculosis has existed for centuries. Bi sedan salan ku êşa silê yan kulbûna sîpelka heye, me derman jê re heye. Eger nexweş bi temamî bû çend mehan dermana bixwed, em ca jî 40% helgirê nexweşiyê bi xwe nahese. Gelek kesan heye wekû nexweşiyeka veşartî ku pê nahesin, ku çi derê wan naêşin. Tiştê herê balkêş ew e ji ber ku çareseriyeka baş heye bo nexweşiya ku ev nexweşiye her ji sala 2015 were kêmtir dibe. Niha sil yek ji êşên herê kujek e. Sil û melarya ji AIDSê xirabtir in, ew li rêza 80 tên ku li cîhanê xelkê dikujin. Is the biggest communicable disease killer. Mark Ligan dibêje bernameya Serokboşî bi navê Plana Bilez ji bo arîkariya nexweşiya, bo çareserkirina nexweşiya AIDSê û vîrusa HIV'ê li cîhanê serkeftî bûye. Ku harîkariya 8 milyon kesan kir û jiyana wan ji mirinê rizgar kir. Ew li wê bawerê ye ku sengiya bihêztir li ser nexweşiyên ku rê li wan tê girtin wê serkeftinek be dijî nexweşiyên bikuj.